بەڵێ هێژانۆ بەریاسۆ پێنج ساڵە ماڵباتك ما گۆ ئەم ئانین vê Almanyayê heqa tacb û heqa ked gobbara dîtin û heqa pere hingî deyn kirin heta got heqê rêya me dan û bi heyva jî bi me ve man û belkî bi sala jî ve heta got em hatin ser lingê xwe û em geha niha vî hedî. Vêce ew malbat taybetmendiya wê û hezkirina wê malbatê heta esaxim di dilê me de ya û dilê malbata me de ya û heta zarokê me jî çê bibin em ê ji wan re pêjin. Bê mavê malbatê çi fîdakarî ji me re kiriye. Ev cilê rihê me golê me pisaya Xwedê û serê wan in, bi xêra wan. Vêce mesela min li ser çi ye birayê min? Mesela min li ser kesê nankor e. Gelek tiştê halo bi gelka re çêbûn zarokê camê re rabûn ketin nav tevgerê, nav danostandinê, ê got ehlê xwe anîn, ê got jinik ji xwe re anî û di rêya wê jinê de malbatê wan anîn û ê got arîkar bû bi heval û dostê xwe re got anîn û heqa ked û tacbê ber wan de dîtin ew ji nav gûr rêxê derê xistin sêwîk û sêwertalê beredayî ji Xwedê re nelazim. Vêce got anîn û ew qat tacb bi wan re dîtin û li va de re piştî bin lingê xwe girtin ew sêwîk û sêwertal nankor derkevin. Te dît bi rastî jî xeberek tirka heye ez bawer kim ez bi tirkî nizanim lê dibêje qîs qereç xatûn olmaz. Abê keça qereçî ticare nabe xatûn. û mêrê qereçî jî ticare nabe zilam ezîzê min. Ez vî tiştî jî dibêjim. Vêce însanê nankor bi rastî jî çavê me de bênamûs in, xaîn in, karin kujan kêlîkê xwe bifroşin, kerameta xwe bifroşin, namûsa xwe bifroşin, ji ber got sêwî û sêwertal bûn di heyata xwe de wan ti gavê baş navêtine û wan ti xweşî nedîtibû lê wexta ku wê kêlîkê bin lingê xwe girtin wek gorê dinya nedîtî û çavê yî bel bibê. Mişkile ev e vêce dîn û har bê. Vêce kesê nankor ti cara behweriya we lê newê û ti cara jî bi rastî pê behwer nebin û bi gotinê wan ti qenaeta we çê nebe ji ber ku te carkê nankorî kir tê tim û daîm nankoriyê bike. û nelet û sed nelet li çavê nankora bê û li şîrê nankora bê û ne rehma Xwedê ne li dê û bavê we bê û saeta we nexweş û mala we neava gelî nankor e û ew nanê ku we xwarî û ew keda ku kî were dîtibê ne feîl bê li we û bibe jehr û ziqûm di devê we de û di devê malbatê we de û di devê xwîşk û birayê we de û dem baş.